Bînerên me nûçeya ku duho her kes xemgîn kir berdewam dikin. Duho hate ragihandin ku derengiya şevê hunermendê Efrînî Ciwan Hesen koça dawî kir. Ew li nexweşxaneyên bajarê Helebê dihate dermankirin piştî qezayekî şewatê doh derengiya şevê jiyana xwe ji dest da mixabin. Hunermend Ciwan Hesen sala 1980 yî hatiye dinê. Kurê mamosta Îsmet Hesen e. Îsmet Hesen yek ji kesayetên rewşenbîr, nivîskar, helbestvana kesayetekî navdar e. Hunermend Ciwan Hesen ji gundê Giroda yê dikeve navçeya Jindirêsê ye. Ciwan Hesen kesekî naskirî bi naskirî bû taybetî jî bi ziman û hunera xwe. Yek ji mamosteyên yekemîn yê Komîteya Zimanê Kurdî ya li Herêma Efrînê bû ku sala 2011an bi dayîna ziman hate ku wê demê xebat kir û mamosteyê yekemîn bû ku di nava dibistanan de Xebata ziman da meşandin. Ew bi muzîk û ziman re gelekî gelekî mijûl bû. Destpêkê kete dibistanan û dest bi fêrkirina zimanê kurdî kir. Ez wê jî bibêjim ku piştî wê demekê li kanala me Ronahî TV jî xebat kiribû, xebata nûçegihaniyê kir. Dîsa vedigere hunerê û di êrîşa sala 2018an a ser bajarê Efrînê, Koçber bû wekî ku her kes dizanin hemû xelkên Efrînê dema ku di êrîşa dagirkeriya Tirkiyê re derbas bûn berê xwe dane berê xwe dane kantona Şehbayê û li wê derê berxwedaniya xwe berdewam kirin û hetanî êrîşa ku herî dawiyê bi serê wan hat û dîsa ji Şehbayê koçber bûn. Hemû hunermendên hemû berhemên wî li ser êşa Efrînê bû, zarokên Efrînê bû, berhem bajarê Efrînê û her wiha Kurdistanê bi xwe jî bûn. Her kesek vê yekê dibîne. Herî dawiyê ez ê wê jî bibêjim strana 27 hunermendan ku Şivan Perwer, Xelîl Xemgîn, Hikmet Cemîl û gelek hunermendên çar beşên Kurdistanê tê de cih digirtin. Navê wê strana wan jî Banga Neteweyî Banga Yekîtiya Neteweyî bû. Ew bang ji bo yekbûna Kurdan bû. Ew fikra derxistina wê stranê hunermend Ciwan Hesen kiribû. Wê çaxê ev yek pêşniyar kir û ev berhema ku derketî jî ji ber ku wî gelekî dixwest û her timî banga Yekîtiya Neteweyî ya gelê Kurd dikir û ji bo wekî her xebat kir mereqek bû ji bo wî. Him vegera li bajarê Efrînê û hem jî yekrêziya Kurdan ji bo wê gelekî gelekî têkoşiya û xebat da meşandin. Her wekî din jî gelek stran û helbestên xwe dane hunermendan. Strana Li te digerim Efrîna min hunermend Bilind Brahîm, Mihemed Birko gotiye û ew helbest jî ya hunermend Ciwan Hesen bû. Piştî koçberiya li Şehba wekî hûn dizanin wê demê dîsa Xelkên Efrînî rastî koçberiyê hatin û berê xwe dana Herêma Bakurrojhilatê Sûriyê li vê derê bi cih bûn. Hunermend Ciwan Hesen li bajarê Amûdê rûdinişt lê mixabin duh qezaya şewatê dest derbas kiribû û ji bo nexweşxaneyekên Helebê dihate dermankirin li wê derê hatibû veguhestin hate dermankirin beriya Yanî duh saetên sibehê bû bihî hate bihîstin ku bûyerekî şewatê li nava mala xwe derbas kiriye. Ji bo dermankirinê hatibû veguhestin ji bo nexweşxaneyên bajarê Helebê. Lê îro ji ber şewata xwe ya ku kûr pêk hatibû duh derengiya şevê Jiyana xwe ji dest da nûçeya wefatê ya hunermend Ciwan Hesen derket. Li gorî ku me jî bi dest xist bi nava malbatê têkiliyên me bi ware hebûn wê siba merasîma oxirkirinê ji bo wî were çêkirin. Ji xwe niha cenazeyê wî jî li nexweşxaneya Şêx Meqsûd a Xalid Fecir e. Hunermend Ciwan Hesen. Zewicî bû, bavê sê zarokan e û pêvajoyekî berfereh ya ji bo Kurdistanê xebatek da meşandin. Bi bihîstina nûçeya koça dawî ya hunermend Ciwan Hesen gelek kes xemgîn bûn. Doh li taybet nava hunermendan kesên ku kêlî pê re jiyan kirine, kesên ku li gel wî xebat dane meşandin û Ku wî bi xwe jî kedekî mezin daye di aliyê hunerê de û di aliyê ziman de. Her kesek pê bandor bû û xemgîniyekî mezin li nava Kurdan û taybetî jî herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ava kir. Mixabin yanî di oxira têkoşînê de her timî li ber xwe da û her timî em bêjin li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê yê kêliyê jî li kîjan cihî pêwîst dibû li wê derê xebata xwe dida meşandin. Xisarekî gelekî mezin bû ji bo hunera Kurdî û ji bo gelê Kurd û ji bo kesayetên ku vê xebatê dine meşandin. Niha jî ji bo bîranîna hunermend Ciwan Hesen em ê strana wî ya dibêjê Lolo Welato bînin ser ekranên wan ji bo bîranîna wî em ê deqeyekê lê temaşe bikin. Ayar fenda şevê te helbest bixwîne Bedewtirîn hevok ji bo kezî bihûne Kal paşkî ta şevê Te helbest bixwîne bedewtirîn hevok ji bo kezî bihûne Te dil dîl girtiye ji şadî biriye Mîna stêrkeke sêwî ji ezman diziye Te dil dîl girtiye ji şadî biriye Mîna stêrkeke sêwî Ji ezman diziye, ji ezman diziye. Lolo welato, şîrîn welato, Hêna govenda azadî li ber derî ye. Hêna find venemrî ye, nano find venemrî ye.